Elon Musk dibe ku ji we gelek kes vî navê bihîst dibe. Dibe ku hayê hin kesan qet cênîn be jî. Ev kes kî ye, çi kes e? Bi çi re mijûl dibe? Kabên û guhên xwe bidin me. Em ji we re behsa vî kesî bikin. Bi we ez dînim. Belê, vê pirsê ji nivîskarê jînanîgariya xwe dipirse. Ne ku nivîskar jê pirs dike, ew ji nivîskar dipirse. Werin em wê rewşê xeyal bikin. Tu şîrketek ava dikî, ne şev û ne jî roja te heye. Tu her dem dixebitî û şîrketa xwe mezin dikî. Hin kesa dikî şîrîkê xwe û hin vebirhêner jî here didin ji bo şîrketa te. Li ser rûyê cîhanê di nav 207 wêlan de xelk dikare bi sayeta senc wekî kartên bankayê bikar bînin, ango PayPal. Di dawiyê de tu vê şîrketa xwe bi milyar û 500 milyon dolarî difroşî. Piştî vê firotanê 165 milyon dolar perên germ dikeve bêrîka te. Heya emrê te hebe, tu dikarî nexebitî. û tu dikarî bi awayekî aram jî bijî. Lê ew çi dike? Bilez ji xwe re çend berecot ev distîne, li dora wî têl dike. Heger ku hûn wisa bifikirin, nedînin. Hûn pir jêrin. Lewra yê din dişûna erd de diçe fabrîkaya roketan ava dike. Belê, Elon Musk diçe perê berîka xwe tev dide ji bo fabrîkaya roketan. Têrê nake, diçe çend hezar dolarên qombera xwe jî derdixe û di sê endûstriyên cuda de ji sê şîrketan par distîne ji xwe re. 10 milyon dolara dide Solarsysî, ango enerjiyê, 70 milyon dolar dixe şîrketa Tesla wesayîta bi ceriyan, 100 milyon dolar jî dixe SpaceXê. Her sê jî pir bi rîskin. Lê armanca her sêyan jî yek e. Ev arman çi ye? Em ê di dawiyê de fêm bikin. Merak nekin. Yên di Silicon Valley ango li warê Siliconê de dixebitin, perê ku bi dest dixin dîsa ji bo tiştên teknolojîk xerc dikirin. Mînak, Steve Jobs şîrikê Apple'ê ye. Lê erka xwe tenê ji bo tiştên teknolojîk dike. Lê Elon serî bilind kir û çap berî asîmanan da. Belê, divê tu ne bi şîrketan re, divê tu bi dewletan re reqabet bikî. ABD, Rusya û Çîn li hemberî te ye. Em xeyalê xwe berdewam bikin. Ji bo şîrketek fezayî ava bikî, tu yê çi bikî? Wê pêngava te ya ewil çi be? Ango wê çawa be? Tu yê 100 milyon dolar ji bo şîrketê deynî sermasê û bi nasaya ku di salê de dahate wê 19 milyon dolare dijberiyê bikî. Ka em bala xwe bidinê ji bo xwe gihandina vê radeyê bê Elon Musk çi kiriye? Bilez çi qas pirtûk û kovarên li ser feza û roketan hene dixwîne. Hakkiriye hakimê hemû van mijaran. Paşiyê dema ku şîrketa xwe ava dike, endezyarê ku serî lê didin re bi şexsê xwe hevdîtin dike. Ji ber ku zanaye li gorî pêşniyazê endezyara, ew jî fikrên xwe pêşniyar dike. Nexwe pêşiyê li ser feza û roketan pir dixwîne û bingeha xwe amade dike. Dûre hemû mirovên şîr li derdora xwe kom dike û dest bi piratîkan dike. Ji xwe SpaceXê wiha ava dike. Lê çawa hatiye avakirin na, çima hatiye avakirin bala mirov dikişîne. Wisa tînin ziman ku di cîhanê de karê herî zor
zanista roketane. Elon dikaribû li kêfa xwe binêriya, lê wî rêya zehmet hilbijart. Ji pirî endezyaran re rêya kar vekir. Di piştvan hemû tiştan de vîzyonek mezin heye. Xeyala wî herî zêde ku li serê disekine û dixwaze pêk bîne li Marsê avakirina mîtîngehê ye. Mirovê xwedî vîzyon, xeyalê mezin dide pêşiya xwe. Ofîsa Elon Musk li Los Angelesê li nava şîrketên SpaceXê de ye. û di eywana ku diçe ofîsa wî de du wêneyên balkêş hene. Li aliyê çepê wêneya Marsê ya niha ango ya bi cemet û xweliya sor heye. Li aliyê rastê jî Marsa xeyalî ango ya ku mirov li wê derê dijîn ya şîn û bi behr heye. Armanca Elon ev e ku Marsê bîne vî halî. Bi zanebûyîna ku mirovahî xwedî dahatûyeke ronake, ez ê mirinê hilbijêrim. Belê ji bo dahatû û ronakirina mirovahiyê mirinê hilbijêre Elon Musk. Hûn bawer bikin an nekin, ew bi we maye. Lê daxwaza wî ev e. Şîrketeka wî ya din jî heye, bi navê Tesla. Wesayîtên ku bi ceryanê dixebitin çê dike. Baş an jî xerab, em nizanin. Wê nikaribe bi markayên wesayîtên ji rêzê re dijberiyê bike. Wê têk biçe, wesayîtên wî pir buhane. Tu ket nastîne. Filan û bêvan, pir tiş hatin gotin û tên gotin jî. Em van gotinan bidin aliyekî. Wesayîtên ku çê dikin mane pir xweş in. Ji dîzayna wê bigire heya teknolojiya wê. Gelek tên berçavan û gelek dilên mirov dixewrînin. Ne tenê dîzayn, an jî teknolojiya wan. Wesayîta di bingeha wan de dîsa ew vîzyona mezin heye. Hemû patentê ku ji bo Tesla hatine amadekirin ji xelkê re vekirîne. Kî bixwaze dikare rahejê û dikare lê zêde bike. Heta raxibên modela Tesla jî dikarin rakin van patenta û jiyên Tesla baştir û xweştir jî çê bikin. Qey ev mirov dîne, çima wisa dike? Wexta jê dipirsin wiha bersiv dide. Em di keştiyeke qolpulîkî de ala cîhanê dikin. Av dikeve nav vê keştiyê. Me bi Tesla ji bo vê avê vala bikin wekî elbek amade kir. Heger hûn bin, hûn dîzayna vê elbê parve nakin. Erê, di wê vîzyona wî ya mezin de tirs heye. Ji bo pêşeroja cîhanê ditirse. Ji bo çareseriya germûna kurewî, dixwaze ji enerjiyên wekî tav û avê bikar bîne. Hê pir tiş hene. Heya niha me tenê qala jîrbûn, serkeftin û karûbarên wî kirin. Her çiqas niha welatiyê Amerîka ve jî, Elon bi eslê xwe Afrikî ye. Di cîhanê de li cihê ku herî li pajmaye ji dayîk dibe. 17 saliya xwe jî li başûrê Afrikayê dijî. Di nava tunebûn û şerên eşîran de zaroktiya wî derbas dibe. Li gorî ku di pirtûka jînanîgariya wî de dinivîse, rojê 17 saetan pirtûkan dixwîne. Xwendina pirtûkan jê re tiştek ji rêzê ye. û tiştek din li ciyê ku dijî di pirtûkxaneya wê derê de çiqas pirtûk hebin, hemûyan dixwîne. Heta bi zorê jê pirtûkxanevan pirtûkên nû dixwaze. Elon Musk di derbarê vê rewşa xwe de wiha dibêje. Ansiklopediya Brîtanîka pir hêzda min. Vî tiştî ji min ragot. Di derheqê ku em tiştek nizanin de, em tu tiştek nizanin. Wexta li Amerîkayê dibistana binin dixwîne, sê tiştan ji xwe re dike xebat û armanc. İnternet, enerjiya paqij û feza. Armanca wî ya herî mezin jî ev e ku bi roketên SpaceXê
ڕێویتیە فەزای بکە و مرۆڤان ببە مارسێ و بینە. بقاسیش دەست تێمەهات مە بەحسا ئەلن ماسک جوەرە کرد. ji bo temaşekirina we em ve Kurd Space spasiyê xwe dikin. Heta vîdeoyekî din bimînin di xweşiyê de. Ji bîr nekin bibin endamê kanala me, parve bikin, şîrove bikin û pêşniyar bikin li derdorê xwe. Baş e ku hûn hene bi xatirê we